Silav bînerê ja bînerê kanalê Badînan Sad bînerê bernamê morkirin. Eve careke dî ez hatime xizmeta da ji we pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê ja wek wê diyar li sê heştê 2014 ew cinosayda hera mezin serê êziyan de hatî ku bûye egerê wê çendê ku pazarata jî êzidiyan bûne qurbanî. Çîj revandina wan keç û jin û zarokên êzidî, çîj hebûna hejmareke mezin jî ji goran yên ku xelkê Şingarê tê de hatiye şehîdkirin. Dîsan jî pazarata jî aware bûn wekû di nava vê kampê de hatine akincîkirin. Dîsan jî ew milk û malê wan li wan rojan jî li ser destê wan tîroran hatine talankirin. Di demî de û heta niha jî hejmareke mezin ji çalakvanan hatine diyarkirin û ku destê harîkariyê bigehîne wan xêzanan, wan nexweşan, wan xwîndkaran ewên ku pêtivî bi harîkariyan. Dîsan jî hejmareke mezin jî ji wan keç û jin û zarokan hatine rizgarkirin ji destê tîroristên DAIŞ. Bi wetir pêzayîne li ser karê çalakvanan dîsan jî egerê bûne bêjîn ew ê hatine rizgarkirin heta çi radeyê jiyana wan hatiye xweşkirin. Bo vî babetî jî me mêvandariya du berêzan kiriye ew jî Şêx Paşa ku wekû çalakvanekî êzî tu bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Spas mamo. Dîsan jî Hediya Berekat wekû keçeke rizgar wî cestê DAIŞ tu jî bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Hediya Xan heka em ji te dest pê bikeyn eger bêjîn sê heşt çi tê te bîra te niho? Sê heşt 2014 bîra min tê wextê halim direvî em em jî min nerevî min mal de wextê DAIŞ hatî. Hûn kijan gundî bûn? Til Ezê. Til Ezê belê. Em li wir hatine girtin ê di wextê DAIŞ hatî mala me ez û du xwişkên min girtin û keça mamê min ê gelek jî me re girtin û ê ke ji malbata min şehîd bûn pênc silam jî şehîd bûn. Di birayê min û di mam min û bavê min jî ew şehîd bûn û xeyrên mefqûd tiştekî jî nizanin. Li wî demî hûn netirsiyan ku ev kesanên ho dên tadil wekin, dê we kujin, dê we revînin, hûn li wî demî we çi dikir û hizira çi dikir, tefkîra çi dikir we? Rastî me tefkîra vî tiştî nedikir yanî vî tiştî nefikirîn ke wê wiha be karî mezin bi serê Êzidiyayê bes maalesef wisa bû. Te got çend kesî tu hatine şehîdkirina te no? Pênc. Birayekê te û. Û bavê min û mamê min. Kesî dî destê DAIŞ de maye yê tu? Erê keç mama min maye û keç mamê min dîtirê mayne. Baş em dê bitir ser wê biaxivîn. Şêx Paşa wek we diyar ku tu jî yek ji wan çalakvana ye ku li her ji demê destpêkirina karesatê heta niho dibînîn tu her dem çî bi rêya lifet mubaşir, çî bi rêya kanal ragihandinê, çî bi rêya Facebookê jî yanî bijîn Tu herdem bînî tu nav wan kesan de ên pêtivî. Ev karê te bo çi bû? Tu bo çi vî karî dikî? Piştî xêrhatina we dikim li 2014 sê heşt ez wî wextî li Rebîa bûm jî. Piştî ez hatîme vê derê jî deh roja jî malbata min li Sikênî li destê wan kafira de man heta Ez hatime vê derê. Piştî hingê grûpê Sew Şebab Şingal ew kes hebûn Mehmûd Birxeşî û Hesen Rihêwe û grûpekî dengê xurt ê Şingal çêkirin. Ez ketime wî grûpî de heker tiştekî karibin ji xelkekî re bikin. Wextê ez bi wî grûpî re her malekê digere em her cejnekê şê beratkekê derekê min hale dîtin. Zêdetir zehmettir weke xwişka Hediya yek ji wan ê heker destê xêrê me karî em bi tir ber vî dirêj kin. Min halê bi zehmet dîtin. Ew da ku xwişkêd min weke hediya jî û hemû şerefa me ne. Heker çend cara bîjin em hatîne îxtisab kirin. Yanî ew şiûr li ba min çêbû tiştekî gelek bi zehmet. Ez biçime malekê, pênc ji malekê şelel in yan kwîr in yan lal in. Ew şiûr li ba min çêbû. Heger rastî min divê ez jî ji temaşevan re re diyar bikim. Heger ez ne mihamî me û ne stad im jî min bi tenê bi zimanê xwe kariye ez xizmetê bikim û mamosta gelek birader piştevanê bûn Dektor Hadî, Kak Telal Heskanî êd weke wan biradera destxweşiyê li hemû ka dikim. Heger piştevanên min bûn heta ez hatîme vê derê jî heger xizmeta xelkê bi min bi zimanê xwe rabû layfê min baştir vekirin. Li kampa Şariya de ewil heger ez çûme bayekî min Zarok jê dan du zarok hebûn. Yekî emrê Xwedê kiribû îşa Tilesîmiya. Êdî tir ez her roj çûm ber mala wan re daka wî bi ser de dikire girî. Min li wî wextî. Yanî hingî ew hizirek bo tu çêbû ku tu pêtiviyê tu dest alîkariyê bikey. Yanî dilê te de jî wekî bijîn çekê mandibûnê an qehrê çêbû ku divê tu destê alîkariyê bigihînî wan. Belê kak Ekrem wî wextî wextê ez ber derê mala wan ve çûm ew şiûr ba min çêdibû min gotî kas li xizmeta xelkekî bikim madem zimanê min diqediye ez roja dî çûm min biraderek bi xwe re birime layfekî min başin jî re çêkir her şeneqeke wan 85,000 narî bû yanî nikarîn wê şeneqê bikirin. Ez wê behorê de min piştî min layfên baştir çêkirî wan xwedan xîreta şebabê êzdiyat heker Ewropa û biraderên me bê firq û cidayî şikî dînî jî bê biraderên me kurdê bisilman xelkê Duhokê û Zaxoyê Ewropa gelek caran wan jî destê xêrê dirêj kir bes bitir xelkê Elmanya şebabê êzdiya bê firq û cidayî Behşiqê Welat Şêx Şingalê Bê firq û cidayî wan harîkarî kir min sê melyon dar gihande wê malbatê. Yanî ez geştime wê dereceyê bibima yanî min weke yekî Xwedê yekî heger zarokî wî nebê Xwedê zarok dabê wisa kêfa min hatê min karî ez xizmeta a wan bikim û zêdetir halekê çûm piştî hingê min nedimê di însanî bi rêya wî layfên başir ew zarok da ku bavê wî ve birine Keneda çûme ba xwişka nexem her wî halî ve haleke weke şewitandinê bal bû Biradera dîsa pir rêya min nedima heger çûa ew ew çûa ez wê sera çûma ba heya aîlekî li xankê her hefte ji malekê lal bûn û çûma bal piştîngê û bi rêya biradera wan heger çûna Kanada çûna Astralya wan min bi tir şicaet ji min re çêbû biraderê weke te û her kesekî têlefon dikir gotiye em destxweşê te dikin û ev karekî baş e dikî bi tir cir'et ji min re çêdibû heger ez vî karî bikim. Yanî çend tu dilxweş bû wextê te destê herîkarî digihande yekî? Min wextê min ez çûm yanî ew min gelek cara wextê dirav dayekî teb'an min divê ji wan hevala re jî diyar bikim her kesekî heger wextê wî karî jî dikim diravek dabiye min heta vê garî jî gehiştiye 300 meylon dînarî heger min dabiye xelkê min yek dînarî kesekî jî bê sûre û sewt yan heger ez bijîm eve biraderekî dirav şandiye min wextê dayê tê wextê min diravê wan kesa dayê tê ji hişqa yanî ji hişqa digiriyan. Min min gotî ji Xwedê min ev tişt e diviya wextê yek ji kêfa ye nesax bê ji kêfa de ji kêfê de kir heyata xwe de kir tê meylon nar mala xwe nedîbê wextê bibînê ji kêfa yanî bigiriyê bitir yanî şiûrê min bitir nebû. Belê. Hediye Xan, tu çendê mayî destê DAIŞ de? Tu kengî hatî girtin û kengî hatî rizgarkirin? Ez li sê heşt 2018 2014 hatime girtin. Eya roja ewil ya ku dema DAIŞ dexil bû tu hatî girtin? Belê roja ewil. Û li 2017 sê yek ez xelas bûm ser rê. Li vî demî xirê tu ku kê derketa wî we çî bi çavê xwe dît? Tiştê nexweş we bi çavê xwe dîtî çî bûn? Ez bi xwe ez li Mûsil de bûm. Yan ji Mûsil nederê xandî? Ne. Belê. Mûsil de rastî gelek nexweşî me dît. Keçik û ew mesela min tî ez nêzî diya weke mizah bûn nexweşiya min dîtî wan jî hineka ji min nexweştir jî yanî halê ji hala nexweştir hebûn jî û ezab û gelek hebû jî bi rastî. Behs dikirin ku gelek cara ku ku sûkeke taybet hebû nizanim. Li Sûrî hebû. Sûkeke taybet hebû ku çeteyê ziyad hatine firotin. Ew li Sûrî hebû. Ew dît ew nedît ew sûke. Na neçûme Sûrî. Li wê derkê bijîn Mûsil de yanî te gelekê kiçikê tevalê xwe dîtin êzî de dîtin ku sijna da li wê derkê destê wan de. Min xwişkê xwe dîtin û hene dî jî min dîtin bes nehemû gelek jî bes nehemû. Miamela wan gelo ya çawa bû yanî? Na qenc bû. Zanin tiştekî baş ji wan çê ne. Xwarin bê xwarin yan çawa tiştê to? Nûberê xwarin waze û bes bi taliyê ne. Ta ku mesela dîvanê yek şima mesela biviya baz ya tiştê wisa bixwe taemiliya wan naqenc bû me re bi rast. Şêx Paşa bijîn ev karê te kirî yanî xelk çendî harîkar bû gel te? Rastî wextê kesek xwebexş rastî ez ne ji qebelê hizbekê ve yan minedimekê tiştekî ve şixul im ez însanekî xwebexş im jî rêya însanetê bi tenê şixul im jî wextê tu bibînî du sala yek 200 meylonarî heta bi 300 meylonarî bigihîne destê te te bidiye vî xelkî wan Rastî tiştekî gelekî baş e. Min gelek cara daxwazî kir berpirsa wan bibînim. Min mixabirî ve min nedîtin. Heta vê gavê jî wekû min nedima kir şexsî yan piştevaniya wan hala bên derman û tiştê û jî re kirî bin. Min piştevaniya min nekîne. Ji binî wan xortê di êzidiya de kir berdewam berdewam min re û carna jî birayê min kurdê bisilman kesekî dî piştevanî nekiriye. Belê min raportekê da min raportê jî bîn û pişîngê min zivrî be. Belê bîne rêje da min evê raportê li ser bêjin cejna Batizmî an ku cejna Pîrê Alî ya ku girêdayî bi hoza Çêlkiya ve ya eşîreta bêjin Şingarê ve û morkirin dê berdewam be. Maşallah sibîra xweş tevî bi hatine û hankê kirine sew. Û îda pîrê Aliya ji roja çarşemê were mîvan sewqa çê dikin. Bi xêra pîrê Alî û bi bêguneha ruh Xwedê wî heta hinekê ev heşt hevîr stiriyane. Maşallah ev linganên mezin tijî û mehme kirine sewik û golkak û dimî kuştin. Bi xêra pîrê Alî û gundî û cînar tên dixwen û û heçê ew bûm jê re kar dikin bo xwe diben û bi xêra pîrê Alî. Ev îd bêgune îda pîrê Alî ya Tawusî Melek be. Miletê çêlka ve miletê çêlka vê îdê çêdika. Her sal lazim e vê heyvê de çêkin. Em em wî goştî em wan peza dikujin û duhunê wan em em mesela duhunê wan çêdikin û tu van her van sewqal din. Em îda çend êzî em pîrozî dikin. A dinya him pîrozî dikin. Êd xaric, êd Iraqê de, ê ev îd çêkir. Ê vê Xwedê wextê şingal. Wextê şingal xweştir bi tu bê ha bêgune ha baya Xwedê sewkê me çê nabene. Ke cî tanga maşallah. Ah. Berî ji niha bitir xelket hate îda ma. Dîsa tên zahf tên bi Xwedê. Bes berî niha bitir hatin. Mal hebû, xanî hebû, cî hebû. Ti bênî niha rikir re tanga bêguna baya bi Xwedê ji ber ba ev sêl ve vemirand bûn. Nikarîn çêkir. Ew hatin bênî wê bedbe xwe ka teng de çê dikene. Û vê îde çend êzde him pîrozî dikene. Dinyayê himî. Hacê ev îd çêkir wê çê jî nekim him çika pîrozî dikin û îda pîrê aliya maşallah îdeka xweş e û anî hacê miletê çêlkê bê vê îdê çê dike. Ey wala ev îd îdeka a xweş e û bêgune ev îd û îdek namine weka yek. Teqalî tê di wê û ê bêgune îdê din ne di weka yek in. Ev heme bêgune ev awa û lazim e guhê zilamay li himî bê û û bêgune goştê wê û pariyê di wê û bêgune xewre ye û ev îd û îdek namine weka yek û ev îd gelekî me ya xweş e û Û me divê her sal bi xêr û xweşî bê li me Êzîdxanê himî bê. Arê wela. Ê pa bi Xwedê me divê em çine Şingalê pa em çawa bikin bes Şingal nû bi dest me nekeve wextê min Şingal xweş bû bes niha jî xweş e cihê me xweş e û min mirtah in e. Her sal bi xêr û xweşî bê înşallah. Evro ka îda me ya batismî ez îda çend çêlka hemû ke pîrozî dikim û çêlka jî em taybetî xelkê me çêlka ez pîrozî dikim. Evro îda me ya roja talî ye yekşema taşta şêşims serûpên e. Berî çend hemû ke taşta şêşims lazim e bimîne maleka şêxe. Şêxê Şêşims û dû re li cînarê xwe bigerînin û dû bine ba xewre jî sibeyê. Roja çarşemê pezkuştina roja çarşemê pezkuştina ew rojeka pezkuştinê pê re xewre çêdikin xewrê nû em çend xewrê nû tînin. Xewre nû tînin çend alem hemû tê teba me cînarê me tên kampa me kampa û rêya me jî ya teng e elhemdulillah ji Xwedê diqediye û Seîda çend çêlka hemû ku pîrozî dikim û spasiya qenatê we dikim. Êzidiyan di salê de çendîn cejn û helkeftên ayîniyê yên pîroz heyne. Ji wana jî ku dibêjinê Cejna Pîrê Alî an ku yê girêdayî bi hoza Çêlka li Şingalê. Di vê cejnê de jî çendîn rêwrismên giring û pîroz û kevn dihêne gêran. Dîsa jî ev cejne xelkê Şingalê bi taybet hoza Çêlkiyan pîrozbayiyên teva Êzidiyan kirin bi helkefta hatina Cejna Pîrê Alî. Ekrem Derwêş Badînan Sat. Kampa Şêxan. Belê careke yê bijîn cejna çêlkiya an ku cejna batizmiyê cejna pîrê alî li tevaya çêlkiyan û êziyan pîrozî dikeyn û înşallah her dem bi xêr û xweşiya dabin û înşallah sala bê jî ev ê cejnê her li Çingarê bigêrin. Belê hediye xanekan bîne alî teva bijîn dema te xwişka xwe dîtîn an xwişkê xwe te dîtîn li Çinga li Mûsil bêjîn. Hûn çend keyfxweş bûn we çi kir hingî? Rastî min gelekî keyfxweş bûm ke me yek û do dît. Bi serê saetekê di do nehêlan min bîtir yek û do bînin. Xwişkekî jî min di sala min girtî bûn saetekê nehêlan em ez û yek û do bibînin. Û saetê jî gelekî keyfxweş bûm ji ber ke min wê yek û do dîbû. Belê. Şêx baş bijîn çi astengî di pêşiya te dayîne bo vî karê te bijînê pîroz. Bi rastî jî karekî pîroz e tu dikeyî ku destê harîkariyê bigehîne wan kesanên pê tu vî Yanî çi astengî di pêşiya te de heyne? Meselen seredana van kampa rêk li we tê te girtin bo bêjin seredana xelkê bikin ka da bizanin çi êşa wan e ça çi harîkarî bo wan divêtin. Rastî ev karê heger ez dikim gotî heger kurmê darê ne ji darê bê dar xera nabê. Ev heger ez mixabinî ve çûme gelek kampa heger îdarê nehêle yan ez malûmateke nasaxe jî bigirim jî Astengê heger pîm hatîne kirin jî gelek ew hevalê heger kêrij pişt min bibe li min dayîn yan her roj şikayetên erdekî li min kirîn jî ez çûyim bi rastî çûyim me bû ber destê wan çûyim me min înfada xwe daye heger ew tişte li ser min ev derewe yan ev tişte nîne jî ez serî azad im jî. Min tehemûl dikirim bi xêr yan hesaba tiştekî ve jî bila her kesek zanibe fer hizbekê tiştekî reyînim. Ez tenê karekî însanî dikim, rastî piştî ez çûyim jî dîtina ku tişt li ser min ne ew e jî ez herî azad im û dikarim vî karê xwe berdewam jî bikim. Belê Hediye Xan bêjîn piştî tu hatiye rizgarkirin heta niho çî hatiye kirine bo te yanî? Ji aliyê hikûmetê, ji aliyê rêxira munezemata ve yanî çî bo te hatiye kirine? Tiştekî wan hatiye kirin bes tiştê hatiye kirin elhemdulillah ez vegeriyam nêv miletê xwe bi çavekî mezin min nêrîn. Do birayê do ke Şêx Paşa wan texsîr nekin heta niha. Elhemdulillah tiştekî gelekî qence me bihar nekir û bi çavekî wiha li me binêrin. Rastî wek em naciyat li kampa de zeh bin bes hiqûqekî wan nîne bi rastî. Wan jiyana xwe no çawa diborînin di nav van kampa de vê di nav van çadira de û piştî ew ezab û ew ew te'd û zilma we dîtî bi serê we de hatî hûn çawa diborînin? Bi rastî ev zehmet e jî bes elhemdulillah her em nêv miletê xwe de ne tiştekî qenc e ji me re. Bes ev zehmet e jî naciyat ye weka nefsiya wan gelek jî kete ebî li van kampa wan de û wed'ê wan ne xweştir dibêje bi rastî yekî hiqûqekî wan nekiriye. Baş paşa bêjîn Tu para pitir harîkariya kê dikey? Nexweş e, xwendkar e, zarok e, yanî para pitir harîkariya te te heta no harîkariya kê ji van kiriye van te? Min rastî bitir harîkariya wan kesa kiriye wê me'ewq û îşa seledanê bal û gelek xweşikên min weke hediye heger ez bibînim yanî min wextekî hat jî heger xweş kampa şariya jî cînareke sebah bû û felah wan wî wextî yanî min bi zehmet ket naciyateke wextê ji destê Daeş bê li efo min navê wî jî naciyat da ku xwişkê dima wextê ji destê Daeş hatî wî wextî min hemû hemase hemû şiyanê xwe min tûrkê parsê li milê xwe kir wî wextî şekir li mala wan de nabû çal mala wan de nabû felah wî wextî min re geriya ez derî bi derî bi hezar dînar yekî ribekî bide min 5000î heta min karî 500 600 hezar narî wan peyda kim qinî jî re bikirim tibax Her tiştekî jê re bikirim misaada wan bikim. Belê Hediye Xan bêjîn çî be dikirin bo ya baş e niho? Çî ji alê hikûmetê ve mesela ji alê madî ve menewî ve ji alê deronî ve nefsî ve yani çî be dikirin bo ya baş e ji alê hikûmetê rêxirawa çî be dikirin bo ya baş e? Da ku her çekê ew zilma bi serê we de hatî hûn ji bîr kin. Rastî hiqûqê ne bîtir hebe û tiştêka hikûmet û pîkarin yanî ji kampa derîn bernamecê di xaric wan mistemir mesela vekin ji re derîn ji kampan li ber kampê wan de çendê çend nexweşî dîbin kampê wan de tişta nefsî wan here teebiya bîtir nexweşî ber kampa û alem û gelek nêvê de ye. Cê wan nêxweş in, cê wanî teng e. Hen heta niha yanî neh nefer li çadirekê de ne. Ew jî gelekê bi zehmet e bi rastî. Şêx Paşa, min heta niha te harîkariya çend kesan kiriye bêjî? Min heta niha harîkariya 1002 hala kiriye. 506 hala jî. Yani 1002 1002 halet heker yani harîkarî durust geştîne wan e? Durust heker geştîne wan na hinek heyna bes min seredana halê bi zehmet min heta niha seredana 600 haley îşa seletanê wan kiriye jî û ev heker min kariye ji heqê elaca wan peyda kim bes mixabinî ve hinek heker tiştên min belav kiriye jî heta vê gavê jî yanî dirist harîkarî negehiştiye wan bes ew halê heker ev zehmet heker xelkek bibînê şiûrê wan pê biîşê rastî roj bi roj ew şebabê dê zêde geştir dibin jî û bitir dema wan kesa dikin. Hindek aile mayîne meselen xêzan mayîne ew nexweş taleba ku heta niha te dengê wan ê gehan bes harîkarî negehiştiye wan. Min rastî bitir ez îşîm ez digirîm li ser wan halê heger ez çûme bal yan her roj heger seredana mala min kiribin yan wextê ez li dewamê erdekî seredana malbata min kiribin jî hega ta vê gavê êd îşêt êd êd şelel bijim şelel nefsî û ev ê dest jî kirî û ling jî kirî û îşê seletanê wan heta vê gavê de min seredan kirî û ew hatîne ba min heta vê gavê wekû layfê min başî yan tiştekî wan belav nekirî 1860 hale heta vê gavê li benda min e jî û ez jî li benda wan kesayî me heger piştevaniya min bikin çi rêxerawê her hizbeke bi destê min bigirê rast weke Şêx Paşa sefîneke xeriqî de bê her kesekî bi destê min bigirê ez ê bijîm ez memnûnê te im. Yani 1600 hala heta niha te herî negiştê wan yani geştî wan hindek hindek. Na 1860 hala heta vê gavê wekû ez tiştekî li ser re belav kim ez neçûme bal. Yani min viya bitir yani min şebab şebab û rastî heta tu bigehê wî wî hedî jî şebaba wan misade keye. Min viya min nedimêt bitir evêt însanetî piştevan ban yan bitir wextê 1860 haleyî bibînin Yani ev tiştekî hema ev ev îbadeke ji sê heşt xerabtir e. Yani bitir min seredana sê çar kampa nekiriye heker heta no wan seredana min kiribî. Seredana kampê dî nakey mesela da bizanî Min ez çûme di sê kampa jî heker heta vê gavê midîrê kampê nahêlê ez malûmatekê jî werkirim. Yani ez carekê çûme kampekê de heta ez derketim jî di sê cara midîrê ez çûm piştî ez hatim Gotî careke dî tu bê devê derê şeş heyva tê hukm bî. Yanî bi ser vî karê ew însanetî de heker ez bikim jî ne xêrxwaz heyne heker her roj şikayetê jî min bikin. Piştî ez çûme ber destê wan min jî dîtin ew tiştê li min ew e jî û ez her wî karê însanetî dikim. Min seredana birayê xwe kiriye kurdê bisilman jî. Akrê min seredan kiriye, Dihokê min seredan kiriye. Min wextê ez karê însanetî dikim ba min dîn cawaz e. Min însanetî girê ve her kesekî heger min biqediye jî ji kî dînî jî ez ê misaada wî bikim jî. Ba min tenê ez ihtirafê bi însanetê dikim, ihtirafê bi Xwedê dikim. Heger her kesekî piştevaniya min bike jî însan li ba min jî her însan hemû yek e. Belê. Hediye Xan, gelek care behs hate kirin ku her keçeke bêtin yani ji destê DAIŞ rizgar bin ku mala wan dê te'dê lê kan û yani pêşwaziyeke germ lê nakin. Dema tu zivirî êzdiyan malbata te ça pêşwaziya te kirin? Rastî tiştekî gelekî qenc bû. Yani te bawer kir ku dê wisa pêşwaziya te kin? Na wele bi rastî min bawer nekiribû wisa. Çavekî mezin li me nêrin bi rastî texsîr nekir. Kî pêşiyê dihate pêşiya te, te kî dît? Ê herî berî xwişka min bû, birayê min bû. Hingî çend kêfxweş bûn yanî? Rastî gelekî kêfxweş bûm yanî şiûrekî xerîb bû min bihar nekiribû ser wê. Belê. Paş bijîn berî demeke li torên komelatî li Facebookî hate belavkirin ku Şêx Paşa dê bi gurçilka xwe xwe teberre bit bo zarokekî. Ew babete çi lê hat? Geşte kê der? Ez heta vê gavê jî berdewam im. Çimkî wextê min kare gotî ez xwe ji ber wî karî nadime alê jî. Piştî min rastî ew hale jî heger dît. Zarokekî hemirê wî şanzdeh sal wê her do gurçîskê di wî sekinî bûn. Yanî ez geştime wî hedî ez ez qetekî ji laşê xwe bidime wî zarokî. Piştî xortê di Êzdiya cemiyeke xeyrî û hunermend Dexîl Osman û çend hunermend li wê derê kom bûn. Ti sala min hunermend Dexîl Osman re bû li wê derê. Heger gotî min divê em em hemlekê çêkin heger dirav kom kin li wê hemlê bi tinê de heger karîn 6740 euro li wê derê bişînin grûb nidîtir heger karin bişînin navê gelek biradera wan heger heta vê gavê jî min vê gavê nuha tiştekî. Tiştek berhev kiriye jî ez gurçîşkek jî re 14 milyon û nîva bikirim jî ez heta vê gavê jî berdewam heker gurçîska xwe jî bidimê bila her kesek zanibe ez vê gavê jî berdewam im. Yekî dî sibe min mihtac bibe jî destê zarokê min jî bî wextê min ev kare jî kirî ez ti cara jî ew nabim heker birayekî min kurdê bisilman jî min mihtac bû ez karim bidimê jî. Yanî heta niha ew para kemil bûye yan çawa ye çi lê hatiye? Heta niha ew fehs û tişt wê dixwe, min fehs wê dixwe panzdeh roja şanzdeh roja min fehs û tişt wê dixwe hemû kamil kirin jî. Heker ez gurçîska xwe bidime tê jî piştî ew dirava hatiye komkirin û dirav jî re vê rastî heqê emeliyê wan e divê heker xelkek misaeda wan bike. Niha wê dî kesê dî heker fehs wê dixwe digire jî heker zûtirîn wext heker fehsê wê xelas bûn gurçîskê em emelî kirina wî zarokê. Belê Hediye Xan, demê tu destê wan de bijîn tiştekî nexweştirîn tişt te bi çavê xwe dîtî çi bû li derkê? Rastî hemû nexweş bû. Bes. Yanî heta niho li bîra te ye. Dema tu fikira xwe dikevî tu tenê rûnê ew tiştekî te bîra te tu aciz bî. Yanî çi tiştê hinde gelek tu aciz kirî? Wextî sax bijam ew zehmettir bû. Hema bi tirnîn. Ternîneke ke Ekrem. Wextê mirov bibîne seda xweşikê di weke vê bi zimanê xwe dibîjin ez hatîme ixtisab kirin bi tirnîne yan aspîtîşim wextê wisa dibîj. Rastî tiştekî gelekî zehmet e yanî zehmettir ew e ku nava van xîvetan de yanî nabûna gazê, avê, ev ciyet nexweş yanî tê de. Weke hediya heger ez bibînim ew sê xweşikên xwe di xweşikê xwe ketîne destê wan tîroristê DAIŞ'ê Dirinde û û mam û babê wê hemû bi ser yek de goreke bi komel goreke bi komel ji mala wan vê gavê Sîba Mehmûd Seriya Til Ezêr wê derê çê bûye. Vê cih heker ser van tişta hemû gade xwişka Hediya bîjê saetî me xitesab kirin yanî çawa? Bi tir çê? Yanî bila demîrê însan bîşî wextê xwişkê doke bê bînin ser şaşeke televîzyonê bîjê saetî me xitesab kirin û heta nuha halê wê madî wan çend bi zehmet e di nav van kampa wan de çawa dîte viya cekî taybet ji wan re hebe. Heger derneyêxine xaric derekê jî cekî taybet hebe ji wê weke xwişka hediya wan re yanî ew cê cê herî mezin cê rêzê ne yanî bi tir ji xwişka me qedrê wan ba me heye wextê bên yanî em ê em risalekê ji wan kesan re şînim gelek heger film û tişt û ser êzdiya re hatine çêkirin bijîn êzdî keçê xwe dikuşin. Em ê di weke wê ser serê xwe datînin datînin em weke xwişka xwe û daka xwe hesab bikin heke em rêzê lî bikin heger halê wan madî jî ew xwişka hediya jî zanî halê wan madî jî deîf e min bi destê xwe karî ez wan xwişka wan geleka jî ji vê derê bime Lalişa Nûranî min wextê Semah Babe Şêx û Babê Çawîşo bî ji ber rabin ev tiştekî herî mêstir e. Bes ê di wextê weke xwişka hediya bî jî hatî me ixtisab kirin bila ew kesê di heger hediya dinêrin û û bi navê hediya diçine dera wan Bila şiûrê xwe çiqekê bilevîn. Hediye xwe tu cu cara nehate taleb kirin ku biçê xaric te bine xaric yanî an hindek dewra ku bê kirin dewra bêne kirin bo te tehîl kirinê be ku bêjîn ku hala te careke dî bi zebir te ber nefsî. Belê mesela me em nacet ba berram ji Astralya vekirê geleka mesela nav dixwest cirkî çinçîne çûnê re bes nizakan yanî nama. Belê me raporteke dî jî heye da şê bînî û pişîngem dê berdewam bî. Belê bîne rêca da em û hin niha beref welatê Almanya ve biçîn û ku hevkarê me Mihsin Mizûrî hindek dîmenên bêjîn xak spardina kiça Mîrê Êzîdiyan bêjîn kiça Bedirxan Mîrzabek binbir ku bite xêzana bêjîn Faxir Mehmûd Seydo Bek li Almanya berî demeke hatiye wexerkirin. Her li welatê Elmanya jî hate xak spardin û di eman dîmena bîrîn û morkirin dê berdewam bin. Abi işara fikrim nadî no bil kes bikira satim babu biselê birim li min jinûmê re heznekî bikin şêrî şêre ev bû kasa enzelê ji dêre tazî kirim û hiştim. Serpoşekî da nabû şişin ava gir biriştim kefnê min pîva. Qarqara du gez û nîve miskîno bil ado muhlo pêva kefenê min hijde gaza. Dana bû ser cinaze wê min digênin wêl û biraze kerem kin tu dara bo min bînin. Werîsekî tê werîn cenaze min ser deynin ebû dara leylûna ser sidra. Hilgirtibû yar û bira min ji mala mezin xwastibû xatira kirme der ji mala mezin. Kiçik û mezin li pê min dibezin zênara ximeta xerîbiya gelekî bilezin birme alî goristanê. Ser axa tirbêdanê avê Evê weled ji vê dinyayê bû fanî tirba min hêlê dikena. Hin digerîn hin dikenina qebûl bikin xidmeta min e me birayek ji vê gi bi rastî. Ê tirba min bîrasî ber bi quletê nivasî me birayek ji vê gi bi taqeta. Ê girha serê min vedikete roja axretê birê axretê fi'lê dikete tirba min temam kir. Serê min di nav kir min mala qedîm silav kir silavê me li mala qedîm. Bir me nav xelkî zorî zavî hezî min got îlahî û melkê rehîm îlahî û melkil erşa. Ser singê raxîn ferşa ferşa wekî hele du kêla danîn bin Adem û Eva bo te merza kir mexaniyekî bêderî. Du hande ser wê dixwin weke te terî mîne hev dolaba aşê sê du hande simin qîr û qala. Êkî kerre êkî laş pirsin hal û hela helala tirsa mij ê kerra. Dem bûsê wî heftî pere bi rojê sê cara tê dê yarê min re digava min hil tê din dem bûsî. Wê jê çim birq û birûşî tirsa du navê pêk ved mûsî du hatine ser min me çavin mezin weka tas. Tilî heyne weka misas neynûk heyne weka das. Min got sad xoz me ruhê bici bê sûc bê guna bê minas. Sad xoz me ruhê li wê mehkemê bid xelas du hende ser min çavin mezin weka stêr. Tilî heyne weka bê neynûk heyne weka ger min got ne sad xoz me ruha enkêr. Sad xoz me ruhê ehlil xêr du hende ser min seht û sixûn. Ez bilindin hindin mezin çirsa dula min têk dil derezin du hende ser min min pirsî. Çomaqê wan weka kursî bin Adem û çî însî çî cinsî bin Adem û hûn li ku ne. Her roj sibê şerê diwenûna me xêrê diwene dîna em bi xwe xêr in. Razdarê cebên xwe danê xêre ticarana ezêrin du hende ser min direş weka feqîr. Biskin nerm weke herîr vêge hebû nîşana mîr gava hatin û qedimîn. Ev ilmekî kelimî bi çêrekî kelimîn ew bû ilmê eşqatê. Zebîn birme ser pira silat awe cê xwe dane beke şifatê ew şifata we ya. Pira silatê alik tarê alik dojê ha wekê ya birê axrê ser gunehkarê birê ji qewlî şêx fexrî heqî. Ava buriya mirîdê bi heqê tu dayên tu baqî selamu aleykum ehlu qubur. Inzi alekê min itim dan co hezret Allah nur ji qewlî intim. Bes min kintim makî ma kintim den nû min raca qulubina twacel. Inzi aleyke min tan cew kerem kun deng helînî terqê nasî nav dikarê şîxadî û melik şezder buxînî terqê nîşasînê dim dim şkafa nûrî şara nes qanûnî xerqeş kafa nûnî Allahu mewla cumlê alim razî Allah feqîrî qibîllatillah bîllaş qismanî gilin te zêde an kul û xeta xeta ji xêb afû reza rehmeta şêx û pîr hostem rebî yar biret axretê fere mesunnetê Li min dara zincîr to pêncî mêrê pê fikr û şerîetê perde bi diqatê wekî şêxa bî melek şêx ez rûçê ber eresatê El şêxa el pîra mirîda xayba bê qebristan bike şifa di roja îd û erefatê Medîn û dewlet jê dihate hezar Bele bînerê jam jî bi navê stafê bernamê morkirin serexweşiyê li binemala Xwedê jê raziyê binbar Bedirxan Mîrza Bekir dikeyn û her kesekî ji mala mîra ku bi wexerkirina wê ku dilgiraneke mezin ji dev malê bata wan cem êziyan jî dirust bûye. İnşallah cihê wê biheşt bitin û bijîn dimaya nexweşiya ji bitin bo malbata mîr mîrên Êzidiya. Belê paşa heka bijîne wê pisyarê gelek caran her kesekî karekî biket rexne tê te girtin lê. Belê. Tu wekû Şêx Paşa ev karê tu dikeyî rexne tê te te girtin. Yani tu gelek carê îşandiye ku tu carekî bêjî wala ez ê vî karî betal kim wesa dikim vî karî. Min rastî rexne her kesekî heger tu bijî çûme medresê Girtinê xurt bî jî hî rexne wê tene. Her karekî ez bikim jî yan her kesek bike jî ekîd rexne wê lê girtin. Ekîd bes min di vê wextê rexne bêne girtin, rexne li cihê xwe de bê. Rexne ne ew tiştek bê Rexne heger. avakirinê bit, ne şikandinê bit. Ew avakirinê bê heger yek karibê cihê Şêx Paşa bigirê xizmeta xelkê bike. Yek hebê yanî ew tişte heger cihê cihê heqê bê cihê cihê rexnê bê yan tiştekî ava bike ne tu bi tir xerab kî. Wextê tiştek cihê rexnê digirin jî bi tir ez heta saet çarî sibê jî telefonê peytî me jî min bi tir aîletê min gelek cara ji min qe'ediye jî bijê tê. Yanî ev kar piştî te dikî jî û bi aîletê min ez heyvê carna pênc firavîna nêvroja bi aîletê xwe re naxwim. Ew tişt heker min tîşînê heker cê avakirinê nînin. Ew rixne heker digirê ew nikarê bê cê min bigirê. Ez bitir karê xwe de berdewam im. Bes gelek cara tiştên tê heker ez bînim sedî sed wan bivê min bêxin û yan sem'a min yan kirameta min bişkênin. Min gotî hema ev kare bes e jî însanetî bes e her tiştek bes e hema ez ê xwe kujim. Yanî bitirina min divê heker rexneyê jî bigirin her kesekî ne bes Şêx Paşa rexna wan cihê avakirinê bê. Rexna wan tiştekî avak e, ne her tiştekî xerak e. Heker vê gavê halêt heker ez hîna çûme bal 1860 halêt heker hîviya min benda min ez yanî hîviya daxwazî ji min kirîne jî heta vê gavê min 4602 telefon girtîne heker ez pî re peyivtî min heker halê wan gelek xerab yan gotî were ba me min mecal nîne min di vê wextê wê di rexnê bigirin zanibin heker cê Şêx Paşa deyne. Xwişkeke weke vê bîjê 19 cara ez hatîme iqtisab kirin. Paşa pîşberî yekê rûniyê hekir pirça wê nebe îşa seletanê bal bê. Paşa pîşberî yekî rûniyê hekir şewitî bê. Pîşberî yekî rûniyê paşa çi hekir çadireke şewitî bê. Paşa yekem çewê derê. Bila her kesek zanibê hekir aîletê min wê carê hekir ji min ew bûye jî min gelek cara daxwazî kir ji her kesekî hekir sena berkat yek jî şûdake xwişka hediye Heger ji destê DAIŞ bê, biraderekî min xelkê kelekê heger gotî ez kesekî êzidî xelkê Şingalê wan nas nakim min dibîjne yekê Sena Berkat heger karibî gel min harîkar bî em ê bin. Min telefona kak Naser jî kir telefona Mehmûd Sorcî da min heta min karî bi ti rastî min peywendî kir û kir û kir yan yekî nekir heger ez wê Sena Berkat bînim ji destê DAIŞ. Min bê gotin jî ev guharê teayela xwe û gustîlik heker şerme jî bila her kesek zanibê jî min firotin heker heta neh cara çûme mihwerê Nawiran û Şêxan wan heta heker ez bînim jî malbata wan xwe şahide jî heker hatine wê derê û Sena Berkat min aniye wê derê jî û ez cê fexrê yanî wextê ez karibim ev ser vî karê xwe de xwişkeke xwe ji destê wan kafira wan bînim rastî ev tiştekî yê herî mezintir e. Min divê ev ser vî tiştî hewê heker rexneyê Şêx Paşa digirin cê avakirinê bin. Belê gelek cara rexne te dikin ku ew mesela hindek Bivên min bêxin. Harîkarî dê ên dibijin parê hatî ew diravê hatî hindek hatî ew kesanê xêrxwazî rat dikin dibijin nîvekê bi xwe rat dikin nîvekê ew dikin yanî ev rexneke here mezin kesan tê te girtin. Min ew kesê heger we dibîjê ekîd wî santek neşandê ber destê Şêx Paşa ya wîn diravek neşandê ber Şêx Paşa min hezar cara layfên min başî jî de gotiye ez ricayê ji wî kesî dikim ew kes heger diravek şande ber destê Şêx Paşa Pirsyarê Şêx Paşa bike bi dehê cara telefon bike bijê te çil diravê min kir. Diravê min gehişte kê derê ez heta vê gavê jî dîm ew kesên heger dirave teslîmê min kirîn ya dayne ber destê min heta vê gavê jî min yek dînarî kesekî nedaye yekî bê sûre û sewt. Min gelek cara wî wextê jî kanal hatine ber min jî min bila her kesek zanibê heta min ev kara cihê xwe girt ya min karî ez misaede xelkekî bikim ratibê min 630 hezar dînar bû. Min heta wê gavê jî min gote daka xwe ve 300 hezar ji mesrefa me re ve 300 hezar bilal bate wê heta kesek mihtac dibe yan kesek harîkarî dike bila kesek zanibê min şeş meaşî xwe jî wisa nêvî nêvî min karî nez bidime xelkê. Bila kesek hebê heger cihê Şêx Paşa ava ke ya karibê cihê Şêx Paşa bigire hêvî dikim. Min gelek cara daxwazî kir ji cihê bilind min ser kenala wan daxwazî kir ez cenabê Nêçirvan Barzanî bibînim min nedît. Yanî bi tirij vî karê pîroz çi heger piştevaniyê nekin. Piştevanî hikûmeta bêjin hikûmetê ya rêxirawa çend li ser hatiye kirina? Min hema hikûmeta Iraqê sifir sifir yanî kesekî nekiriye. Hikûmeta Kurdistanê heger kirbin jî ew nas û dost yan ev ewa midîrê kampayê weke Seydaya Hekar yan Siûd Misto ev ê heger midîrê Xankê dîtir heger ey midîrê kampa Şêxan heger ez çûme balê bi naskirin wan misaede kiriye û li ber barê min rabûne. Wekû heger hikûmet bî jî hikûmetê heta vê gavê jî destxweşî jî min nekiriye. Wextê ez vî karî bikim ez vî karî karekî însanetî dibîjim ez ê vî karê însanetê kim heger xelkek yanî pî razî bê dilê dak û babekî xweş kim dilê zarokekî xweş kim wextê ji îşa rakim jî vêca hêvî û daxwaza min e jî her kesekî ne ser milê Şêx Paşa tenê bê. Piştevanî bi tir hebê jî ne ser milê wan şebabê Ewropayê jî bê hero ez bîjimê tê kaka yan layfên başî çêkim. Desteke bi tenê wekî gotî çapla naqote tu nivêt em hemû dest xwe destê kin ji bo her harîkarî her kesekî pê tê bî bibe. Rastî fexrek û şanaziya tu çawa çima heca lalişê serê xwe çimînim jî ez li pîşavî kanalî jî serê xweş wan xortê di Ewropa re çimînim. bînim. Heker mixabîniya vê fermanê şebabê Êzidiyan neçûbana Ewropa wan bi rastî gelek wê çadira de heker tu bijî wê mirban te nikarî yanî Hediye xwe bijîn axfina te dumeyê çî bête kirin boye baş e. Xwedê min di hiqûqê naciya ta bîtir wê û bi çavekî misilî binêrim û hiqûqê Êzidiya jî hebe bi rastî mesela hiqûqî wan heta niha me nediye ne Êzidiya û ne naciyat. Baş e axfina te dumeyê çi ye te çi hebî jî. Axftina min li dawiyê destxweşiyê li we dikim heger we ev derfede da min. Ez hêvî û daxwaz dikim ji wan kesa wan bi tir piştevaniya wan belengaza bikin ew kesê heger rê de ev hezara halê heger niha li benda me bi tir piştevanî bin hikûmeta Iraqê hikûmeta Kurdistanê her kesek bi piştevanî bike cihê fexr û şanazî ye memnûnî we me bi vê derfetê. Hêvîdarên dengê we her rû ka geşta wan cihên peywendiyar hikûmeta herêmê hikûmeta Iraqê dîsan jî rêxirawan jî her û dîsan jî ew xêrxwazê her miletekî hebetin dengê we geştê û destê harîkariyê gehîn te wan kesan û Gehîn ta bêjîn evan bi taybet jî van xwişk û dayikên me ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Ji ber ku ew pêtevê hemû tiştî ne ji aliyê madî ve û manewî ve ji aliyê saxlemî ve jî ew pêtevî ne ku destê harîkarî bigehîşte wan. Bi taybet jî ew keç û jin û bêjîn zarokê êzdiyan. Li her keşeke me hatine dumaya vê xelekê bînerê hêja heta çarşembeke dî hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê ne.